Li ser vê mijarê jî birêz Şêro Sifok çalakvanê siyasî mêvanê min e. Birêz dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Bi çi mebestekê, bi çi armancekê baş têne sepandin? Ev pareyên ku têne komkirin ji bo kîjan aliyê têne birin? Belê êvar baş ji bo we û temaşevanê Arkê. Bi rastî ez ez dixwazim ez wilo tiştekî bêjim li ser van kesan tiştekî wilo gerek bê gotin, gerek her kes vê vê tişta hanê bibihîze. Li ser çi û çima tê hevdan ev perana û çima tên wek derîbe li ser xelkê dikin. Ev ne derîbe ne evana em karin jêr bêjin xiwê yanî bi erebî em karin jêr bêjin bi darê zorê ev ev tiştê ku çê dibin. Ez dixwazim bînim bîra te û temaşevana ev ji 40 salî de vî vê vê henera hanê bi serê Kurdê me yî ê Rojavayê Kurdistanê dikin. Ew bi rastî me dibînin wek mezreekê heşa a dewara û heywanan ku ji xwe ji me fêde dikin, wê ji me pera wergirin, wê ji me her tiştî ji me wergirin û wê ji xwe tîcaretê bi me bikin. Yanî ez dixwazim bêjim ji berî 42 salan de ev ev tiştê hanê bi serê me tê, him bi navê alîkariya gerîla û him jî bi navê alîkariya şoreşê û him jî bi hevdana nîska û him jî bi her mehane her Yanî çend corên bacan hene birêz Şêro? Ew corên ku têne sepandin bi çi navekî têne komkirin? Ji bo Qendîlê ne, ji bo rêveberiya PYD'ê ne çend corên bacan hene, darîban? Ne, min dixwest ez pê bêm yanî min dixwest ez vana bêjim evana gerek hemû wek dibêjê bê qeydkirin yanî di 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 ser vê programa we ku evana çi dikin ji van pera yanî yanî bala xwe bidê ana em ketine çi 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 yanî wek dibêjin navê dikin derîbe derîba şehîd li ser me da tê berî 43 sala de Derîba gi gi her malek divê şoreşvanek şoreşgerekî wan hebe. Ana ser me ferd kirine her malek divê şehîdekî wan hebe. Ev giş derîbe ne. Bala xwe bidê ku gi xelkê xelkê ku gi ana li li Bakurê Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê bûyî wek bûyî wek yê nimûnekê bûyî wek çîrokekê eno kî karibû wastakê ji xwe re bibîn û ehlê wî na li wê dekê hebin wek kadro şixul in ew jî bên hundirê Rojavayê Kurdistanê bibin wek kadro ji bo ji xwe re pera ji me bidin hev. Ji Ewropa wilo ana gelek evê li Ewropa em wan nas dikin vegeriyan hatin sê çar sala ji xwe re van kadro li wê dekê perê xwe û têra xwe dan hev vegeriyan ji xwe re ana ji li Ewropa meşarî ave dikin. Ev tiştê hetê hev dan hemû ji bona Qendîlê yanî ji Qendîlê pê vitine yê. Wextê ku serokê wana li Sûriyê bû bi sendoqa zêr û pere ji wê ji Ewropa jêr dadiketin û ji wê dekê bi milyara bi milyona pere jî dan hevdan jêr û hemû jî diçin Qendîlê. Ji xwe ne ji bo Qendîlê tenê yê ew eşkere ji bona muxaberatê ê ku wan xwedî dikin. Ew van pera ji miletê me dikişînin û van pera didin destê muxaberatê ku wan bi kar tînin. Yanî perê ku gi vê dawiyê ji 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 milyarê ku ji petrolê birine, milyarê ku ji gew ceh û genim birine, milyarê ku ji pembo birine, ji van derîba ser xelkê dikin, van yanî her tiştê ku gi bi serê miletê me dikin ka ev pere diçin kûrekê. Riba wana tenê gi xuyanê ba ana welatê me wê cinet ba wê ne kêmî Endonîsya û ne kêmî Tay Taywan û welatên din ba ya. Ev tiştana hemû dirin Qendîlê. Û û bala xwe bidê ez dixwazim vêna jî bêjim kak Şêxo. Ana wek aneka ew derîbetê li ser meaşê şehîd dikeve. Yanî dayika şehîd û û jina şehîd û zarokê şehîd gi 30-40 hezarê Sûrî din wan têra mirîşk ne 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 heqê mirîşkekê yî 5-6 hezarê Sûrî ji wan jî distînin wek derîbe dibê evaya ji bo gerîla yî ji bo şervana yî. Yanî ev tişt hemû tîcaretê bi me dikin, tenê hatine welatê me tîcaretê bi me bikin, hemberî pera me winda bikin, çi bi çi çi bi serê vî gelê hanê wê bikin ji bo van pera. Baş e. Birêz Şêro. A din jî min dixwest bine, yanî ev jî derîbe yî. Li hêrê layê te bireve, malbata te bireve, wê me gişa berê me têxin Ewropa de û û li kolana xelkê me di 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 behra de û derya de û di nav dara de û di nav daristana de Jiyana xwe ji dest didin. Îro îro gemiyek xelkê me tê de ne li haliyê Cezairê xerq bûyî xelkê me tê dimirine. Evana hemû jî ew pera distînin ser wana. Yanî pera ji me distînin ji bo xatirê Baş e. Birêz Şêro di vir de pirsek heye. Ew alîkariyên ku ji hevpeymaniya navdewletî distînin petrol di bin destê rêveberiya PYD'ê de ye, dahatên bazirganiyê, pêşesaziyê her tiştek her karûbarek destê wan tê de heye. Pêwîstiya rêveberiya PYD'ê bi bacan heye li ser ew xelkê ku hejar dolar yanî duh gihîştibû 4900 derbas kiribû. Pêwîstiya PYD'ê bi bi bacan heye, bi darîbayên heye tevî ku her tiştek bir di bin destê wê de ye. Bine kak Şêxo ana li cem me li welatê me berê yani li welatê şerqê aneka teqrîben darîbe tune yî yanî wilo şeklî yê Welatê ku li ser petrolê jiyan dikin û li ser van tiştên wilo xurt jiyan dikin, darîbe li cem wana yanî wilo remzî, şeklî nûva dewlet heyî û darîbê distîne. Li cem me li Sûriyê meselen karîbû her salê te teqrîrek dida Meslehet Deraib ya Mekteb Deraib, cabîk hebû navî cabî bû dihat çend wereqak ji xelkê distend hemû şeklî bû. Li ser wilo bi ew rengê safî ana ne wek Ewropa. Ewropa li ser disekine ser wereqakê bi du wereqa bi ser disekine divê te darîbayê bidî. Li cem me welatê betrolê û ê wek yanî ê şerqa Şerqil Ewsat hemî darîbe li cem wana şeklî bû û bes ji sînora distendin yanî te siyare banyana te te bidaet banya wê sînora ji te bistendana. Ê evê hanekê çima ne ne bi hewce ne bes ez dixwazim wê nuqtê bêjim yanî bûyî gêra gêra rovî yanî mexabin yanî bûyî gêra roviya welatê me. Aneka min ji te re anî ziman kak Şêxo xelkê Bakurê Kurdistanê û xelkê li vê dekê li Ewropa û li Rojhilat ev xelkê ku nêzîkî vê hereketê û dibihîzin inu li Sûrî kaniya pera yê yanî li welatê me bûyî gêra roviya ez çima wilo ji te re bêjim bûne giş grûpat in û giş mafyat in. Yanî hinek hevalê te bin ji xwe re grûpekên wê herin ser deverekê li bajarkî li gundekî wê derîba bavên ser xelkê. Li bajarê min bin wê hinek grûpekî din ji bilî wan hatên yanî hinkî din tên. Yanî wek mesela eno wey li wî em ji xwe re çiqas pere qezenc bikin ji xelkê û em derîba yanî ne tiştekî resmî muesesa ne muesesa ke eno wela muesesa deraebayî û dişînin ji van kesê ge ana we behsa wan kir Eno ê te hevqa pere tê ser te û ê te hevqa defter tê ser te û ê te hev. Ew ne wilo yî. Evana giş grûpat in, wek mafyatan i, her yek li halê xwe yê. Ne muesesat hene, ne destkeftin hene, ne ne îdare hene. Ev hemû mafyat in ev ê ku ana dirin. Ew mafyat tab'ê sê çar kadro ne ji bakur in, a din tab'ê sê çar kadro ne ji rojhilat in, hinek ji Azerbaycan in, hinek tirk in. Xelas, pere ji wan re lazim bûn. Encamên wê çi ne birêz Şêro? Encamên van kiryaran, sepandina bacan çi ye li ser xelkê, ser bajaran li gorî peywendî û têkiliya we li hundirî welêt re? Tu encamên berçav çawa ne? Xelk derdikevin çi? Çar yanî çareserî çi ye? Encamê wê, encamê wê tinekirina me yî, bes tinekirina me yî ku xelkê me birevin. Yanî aneka nema kes wêrê wereqa xwe bişîne, ne kes wêrê ji xwe re meşrûekî ava bike, ne kes wêrê ji xwe re perê xwe derxîne. Yanî tenê encamê wê na ino ev perê xwe bidin hev û xelk birevin çi bi serê xelkê tê bi cehnema xelkê kirî. Encam tenê ino xelk birevin ji vî welatî. Evana giştik sedem in yanî gelek ji ji bilî meselê deraiba jî gelek sedem hene, meselê eskeriya neçar, meselê tinebûna kehrebê û avê û xazê û û yanî hemî tişt buha dibe. Ev jî yek ji wan ji bo xelk birevin yanî Zanin ew zanin gi li devera Qamişlo wele li devera Dêrikê ya li Amûdê kîjan kadro evê mafya xwedayî hev û van pera di hev ji xelkê ew zanin lê encam ê muxaberat dixwazin divê encam hebe go gi xelkê kurd ji vê deverê birevin ana mêvanê te berî min got xelkê go gi îro xelkê me dixin ji xwepêşandana dikin ji bo dibistana bi ji bo nerxê buhakirina tiştekî bi ya tinebûna tiştekî bi Ew kesana hemû bûne erebê xemir û erebê derdorê xelas yanî ew ew wek biryarek hatî dan ev welatê xelkê yî welatê ereba yî divê ev kes di vir de nemînin çar kurdê mani jî divê birevin divê kurdekî ku gi bimîne ew jî pûç be nikaribe devê xwe veke. Yanî di vir de pirsek tê holê birêz Şêro. Karvadana xelkê ku li ser axa xwe mane, kurdên li ser axa xwe mane divê bi çi rengî be li hember van kiryaran, li hember van binpêkirinan, li hember van sepandina bacan divê xelk çi bike, bi çi karekî rabe? Ê bi Xwedê kak Şêxo yanî di nerîna min de yanî divê xelk. Nerazîbûna xwe eşkere bike, êdî bes yanî kêr giyaye hestî, yanî belkî em ana van gotina dibêjin, dibêje êwa hûn li Ewropa ne, hûn tiştê ji xirab ji me dixwazin, tiştê giran belkî ne xweş be em bêjin vî tiştê yanê ji xelkê xwe em bixwazin. Lê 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 mero kare nerîna xwe bêje xeyo ez ez ne wek yekî Kurd, ez yek yekî ji Efrîqayê me ez nerîna xwe di welatekî didim welatekî wek Rojavayê Kurdistanê. Gerek xelk êdî êgo gi di bin wir de mayî û nema kare jiyan bike û nema kare ew bike, gerek bi piştgiriya partiyên xwe û kesên xwe û eşairên xwe êdî nerazîbûna xwe bidin xwanêkirin li hemberî van kiryaran derkevin. Yanî wilo wilo em mirî ne, divê em derkevin wextê mirina bi şerefî ez dibêjim çêtir e ku gogiyek vî halî de di bin Gelek desta spas, gelek spas ji bo birêz Şêro Sifok çalakvanê siyasî li ser beşdarbûna te. Spas.